Hewş xerobe bû. Ne min hewş çêkir we jê derketim. Tabi ji ku ye hîn ketî hewşê? Bo yekem car e malbatên Kurdên Êzidî yên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest ji jiyana koçberî û derbederiyê berdidin û berê xwe didin zêdên xwe. Tê di çor solê tê derê. Beriya çend rojan çar malbatên Kurdên Êzidî ji kampên Şehbayê û Helebê berê xwe dane gundên xwe, gundê Qestel Cindo yê bi ser navçeya Şera ya herêma Efrînê. Li gorî jêdereke agahdar ji ARKê re daye zanîn ku ji bilî çar malbatên Kurdên Êzidî, çar malbatên din yên Kurdên Efrînê vegeriyane navenda navçeya Şiyê û gundê Qermîtleq ku ew gund jî ser bi navçeya Şiyê ve ye. Ku wê yekê hejmara giştî yên malbatên ku di vê dema dawiyê de vegeriyane digihêje heşt malbatan. Li gorî malbatên ku vedigerin dibêjin ku rastî gelek astengî û zehmetiyan tên ta xwe digihînin bajar û gundên xwe, gujmek pereyên zêde didin. Serbarê astengiyên ku ji aliyê PYD'ê li Şehbayê û Helebê û Minbicê li aliyekî û li aliyekî komên çekdar yên li Efrînê, Cerablus û Ezazê. Tevî wê yekê jî malbatên Kurdên Efrînê bi berdewamî vedigerin ciyê bav û kalan ku ji destpêka serê salê ve wekû çalakvan Mustafa Şêxo daye zanîn ku bêhtir ji 400 malbatî vegeriyaye. Ji her deverekê vedigerin. Beşek koçberkirî ne ji kampên Şehbayê, beşek derbider in ji taxên Helebê wekû Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, her wiha beşek penaber in ji welatên Lubnanê û Tirkiyeyê vedigerin zêdên xwe. Li gorî şopandina me ku pêla vegerê ji sala 2018 an ve dest pê kiriye, her dem banga siyasetmedar û çavdêran ew e ku divê xelk vegerin ser mal û milkên xwe da ku xwedî li xaka xwe derkevin û bibe sînor û rêgiriyek ji pîlana guhertina demografiya Efrînê û nehiştin û qirkirina nasnameya wê re. Hesênê Husik e? No. No, no Hesênê tê dî vetê.